Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mihriban, temaşevan û guhdarên Boyer FM, silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemê demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm rojane bi we re me ser bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Rojane em bi we re mijarekî gengeşe dikin, nîqaş. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazî tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re li ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re hûn ew telîqekê re hûn pirsa xwe ji me re rê bikin înşallah em ê bersiva we bidin. Ana beriya em derbasî mijarê bibin navberek kurt ez li we divegerim. Temaşevan û guhdarên Boyer FM dîsa hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala taata we û rojiya we qebûl bike. Ena wilo hin bi hin ev Remezana me îsal wilo bi hidû dibeşê. Bê ku em pê bihsihin maşallah ecwa xweş xweş in. Tîbûn, birçîbûn zehfîtî nîne. Em aniha bi der bi der dawî diçin dehkê talî ji Remezanê el eşr el ewaxir min Remezan. Xeleka me îroj silsîla adaba adab el cewarih. Adab el cewarih Mana cewarih çi ne? Cewarih ew in destê te ye, lingê te ye, çavê te ye, gavê te ne, guhê te ye, zimanê te ye. Ev temam dikevin di bin navê cewarhe de. Fe Xwedê Teala çi nimeta ku bide însan wê muhaseba wî serê bike. Xwedê Teala dibêje weleqed kerremna benî Adem. Me însan kerimandiye. Xwedê Teala dibêje weleqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm thumma redednahu esfele safilîn illellezîne amenû we amîlûs-salîhat. Fe Xwedê Teala ev mexlûq însan çêkir bi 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 zanebûnekê, bi hikmetekê, bi sîfatnî ku yanî ev lingê te, ev gavê te, ev destê te, ev çavê te her yekî daniye cihekî. Yanî ku ku dinya te û şolê te li dinyayê pê biqedê. Fe Xwedê Teala çi ni'met dabê însan wê muhaseba wî ser wê ni'metê bikê. Ana însan Xwedê Teala aqil dayê de. Aqil sibe tu mukellef î. Li dinyayê tu mukellef î. Ji ber ku teklîf bi çi ye? Ino balix bê û aqil bê. Fe wextê ku bilûx heye û eqil heye tu muhaseb î. Ev eqlê ha Xwedê daye te ji bo te îstîmal kê diriya xêrê de tu xêrê û şerê şer ji nav ji nav hevdu derxê. Xwedê Teala dibe inna hedeynahu sebîle îmma şakîran we îmma kefûra. Inna hedeynahu necdeyn ayeteke dî de Xwedê Teala dibêje yanî her du rê me danîne pêşiya te. Fe tu ji xwe re tê îxtiyar bikê. Bi çi? Bi eqil. Fe eqil Xwedê daye me wê muhaseba me ser bikê. Ana insanekî em em dibêjin insanekî dîn e. Yanî insanek aqil nîne. Xwedê Teala muhasebayê nake ser çima xêr û şer û mêj û îbadet û rojî Xwedê muhasebayê nake. Çima? Ji ber ku Xwedê aqil nedaye de. Femenat teklîf aql e. Teklîf bi çi ye? Bi aql e. Fe ji ber wilo Alimekî mezin ji ulemayê misilman e dibêje, Dibê Xwedê Teala melaîket çêkirine aqil bê şehwe. Aqil daye we, şehwe nedaye we re. Û dibê heywanat çêkirine şehwe daye we lê aqil nedaye wan e. Û dibê însan çêkir, dibê aqil û şehwe her du danê de. Fe wextê ku aqilê însan zora şehwa wî bir, Dibe ew însan dikeve dereceta melaîketa de yanî merteba wî derecatî bilind in. Bo wek melaîketa. Lê ku şehwa însan zora eqlî yî bir, haşa dikeve dereceta çi? Dereceta heywaneta de. Ji ber ku yanî bil asl heywan Xwedê xerîza daye wan e. Xerîza xwarinê, ava xwarinê, a hey ji çêlîkê xwe hebê, a ev xerîze ye. Xwedê aqil nedaye de bes xerîze daye de. Fe ew însanê ku li pey şehwa xwe diçê, pey xerîza xwe diçê û ne li pey aqilê xwe diçê, ji heywaneta jî xerabtir dibe. Çima nê? Ji ber ku Xwedê aqil neda heywaneta, lê aqil daye wî. Fe wextê ku aqilê xwe îstimal nake ji heywaneta jî xerabtir dibe. Fe ji ber wilo Xwedê Teala gotiye, Lehum azanun la yesme'une biha ve lehum a'yunun la yubsirune biha ve lehum qulubun la yefqehune biha ulaike kel en'am bel hum adall. Ew ê ku Xwedê dibê me guh Me dan wa lê çi hisa qenciyê nakin. Sema naçe guhê wana. Gotina xêrê û banga qenciyê naçe guhê wana. Xwedê Teala çav danê de lê heqiyê nabînê. Nadê pey heqiyê. Fe heqîqeten basar basar li cemê heye lê basîret li cemê nîne. Û basîret carna ji basar bi gelek cara ji basar çêtir e. Însanên hene kor in be subhanallah Xwedê Teala fetih ji wan vekiriye. Nabînin welakin basîreta wa vekiriye. Û Xwedê dibê lehum qulubun la yefqehune biha. Ew dil daye we pê aqil nagirin. Pê tiştê baş nakin. Fe Ulaike kel en'am, Xwedê gotiye wek heywaneta ne bel hum adall. Çima adall? Ji ber ku ew heywanat Xwedê aqil nedaye welî ema însan Xwedê aqil daye de. Fe îro yanî mijarekî gelekî giring e mesela edabê va tişta edabê dest û ling û guh û çav û ziman û dil û ev tişt hemû Xwedê Teala ji me re daye xuya kirin. Îmamê Elî, razîbûna Xwedê lê bê, kerremallahu weceh, dibêje, dibê leyse leke en tetekelleme bîma şi'te. Dibên tu nikarî ew ne ji heqê te ye, hema çi şexaliya werê ber zimanê te ew ber devê te tu bêjê. Çima nê? Xwedê dibêje wela teqfu ma leyse leke bihi ilm inne s-sem'a wel-basara wel-fu'ada kullu ulaike kana anhu Mesûl e. Feîzen tu muhaseb î. Tu nikarî çi tiştê ku tu bixwazê bêjê, tê bêjê ji ber ku çi gotina ku derdikevê, weke duh mijara me ser mesela ziman û xutûreta ziman û gotinê de, yanî Pêxember aleyhî selat we selam got, Thekeletka ummuke ya Muaz we hel yukibbu nnase finnarî illa hasaidu elsinetihim, illa tiştê ku bi zimanê xwe şexilîn, fe ewna xutûreta wê heye. Xwedê Teala û Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, dibê Rahîmallahu abden qale xeyran fexenim we ew samete feselim. Yan gotinekî xêr bêje yan bisekine weke Pêxember gotiye aleyhî selat we selam, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyequl xeyran ew liyasmut. Heger xêr got wê Xêr peyda werê û heger şer bê ber nebêjê ji bo xatirê şer peyda newê. Û gotiye weleyse leke en teq'ude ma'a men şi'te. Çê nabê heme çi kesek bê tu pê re civatê vekê û tu pê re rûnê. Na, Xwedê Teala dibêje we îza re'eytellezîne yexûdûne fî ayatîna fe'arid anhum. War nerûne û ji civata we re be heta yexûdû fî hedîsin xeyrîhî yanî wextê ku tu li civatekî û guneh tê de hebê di wê civatê de çê nabê tu bi ware rûnê. Ve îzâ re'eytellezîne yexûdûne fî âyâtînâ fe'arid anhum bi ware nerûne. Ê meselen haşa behsa dîn dikin, devtavêjne dîn, devtavêjne Xwedê, devtavêjne Pêxember aleyh selat we selam. Ew meclisê wa meclisê guneh tê de hene, çê nabê tu bi ware tirûnê. Xwedê Teala gotiye di ayeta Qur'anê de inne sem'a wel basara wel fuada kullu ulaika kana anhu mes'ula. Fe çê nabê çi tiştê heyî jî tu his bikê. Çê nabê çi tiştê yanî heyî tu bêjê ew bi kê re bê tirûnê. Ev hemû divê însan heyş xwe hebê ji ber ku tu muhasebî ser veqa tişta. Ser gav û çav û û ziman û guh û dest hemû tu serê muhasebî. Fe hedîsekî pêxember aleyhi selat we selam ew beriya hedîsa pêxember Xwedê Teala xuturete yanî va tişta ji me re daye xuyakirin wextê roja qiyametê însan tê ev tişt hemû şehdebûnê ser te didin. Xwedê Teala dibêje yewme teşhedû aleyhim elsinetuhum we eydîhim we erculuhum bîma kanû ye'melûn. Wê zimanê te şehdebûnê ser te bidê. Wê destê te wê şehdebûnê ser te bidê. Wê lingê te wê şehdebûnê ser te bidê. Roja qiyametê Xwedê Teala wa dinitiqênê. Fe ew însan dibêje wa cewarihê xwe dibêje wa dest û ling û ziman û dibê lîma şehîdtum aleyna dibêjin entaqena Allahu ellezî entaqa kulle şey. Dibê Xwedê Teala em hişt em bişexilin û em şehdebûnê ser te bidin. Feîzen temam wê şehdebûnê ser te bidin. Xwedê Teala dibêje El-yewme nextimu ala efwahihim we tukellîmuna eydîhim we erculuhum bîma kânû yeksîbûn. Îro Xwedê Teala dibê siktir bibin. Hûn naşexilin fe çi dişexilê? Destê wa û lingê wa. Destê wî dibêje ya Reb bi me dest dizî kir. Dest dibê ya Reb bi me destê xwe avête heramî. Bi me li filan kes xist. Bi me zulm kir. Bi me filan tişt kir. Fe dest şehdebûnê dê. Ling wê bêje ya Reb bi me berê yanî çû filan deverê. Bi me çû filan devera heram, çû filan devera nebaş. Û heger ji xwe baş bê jî wê dîsa şehdebûnê jêr din, Ya Reb wela bi me diçû mizgefta, diçû cihê qenc, diçû cem sêwiya, diçû cem devera baş, wê dîsa şehdebûnê destê te û lingê te wê ji te re bidin. Pêxember aleyh selat we selam di hedîseke cami de gotiye, Istehyu minallahi heqqel heya. Gotiye ji Xwedê fihêt bikin heqqel heya. Fegotin sehaba got ya Resulallah inna lenestehî welhemdulillah. Yanî em heya li cem me heye welhemdulillah. Ji ber ku heya şubek şuebê îmanê ye. Derecek ji deracatê îmanê ye. Pêxember gotiye aleyh selat weselam, El îmanu bid'un we seb'une şu'be, a'laha la ilahe illallah we ednaha imatatul eza anit tariq wel heya'u şu'betun min şu'abil îman. Fe pêxember gotin ya Resulullah got walla em heya li cem me heye. Em fedî dikin. Digot pêxember aleyh selat weselam got ne mana ku weke we fêm kirî. Innemel heya'u En testehî minallahi heqqel heya en tehfeze re'se we ma we'a. Serî û tiştê di serî de. Çi di serî de ye? Di serî de mêjî tê de ye, aqil tê de ye. Divê tu hey jê hebê. Tu wî aqilî îstimal nekê di tefkîra nebaş de, di efkarê şirîr de, tu weke tu bê keydê û mekrê û xape tu li xelkê bikê ew nesbat li xelkê bikê. Gelek hene zekî ne, rast e, aqilê xwe dişixulênin bes çi di riyê nebaş re. Ez çilo nesbê li filan kes bikim, me aniha ê diz çilo diziya xwe dikê. Me ne diz difikirê û dixetitênê û newek ji zekayê li cemê heye heta ku û xifitiyet heta ku karibê diziya xwe bikê. Fe îzen Ev eqlê xwe tu bişuxilênê bi tiştê baş. Ez ê çilo sedeqa bikim, ez ê çilo tiştê baş bikim, ez ê çilo ji xwe re xetitênim heyata xwe, zarokê xwe, rizqê xwe. Ev ne baş e. Ema tu tiştê nebaş de û efkarê şirîr de ev eqlê he tu ser muhasebî. We Di serî de çi ye? El-ra'se we ma wa'a, en tehfaz el-ra'se we ma wa'a. Di serî de çav heye. Ev çav ti ser muhasebî. Ti ser muhasebî ti wî çavî ji bo çi tistimal dikê? Nezra heram, tiştê nebaş, weke pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, En-nezretul heram sehmun min sîhamî îblîse mesmûme. Men terekeha lillah awadahu Allahu bi helawetin yeciduha fi qelbihi yanî ew nezra herê di ser muhasebî. Tu li çi dihsênê? Tu li xîbê û nemîmê û gotinê fehiş û stranê nebaş û îla axirîhî tu bi çavê xwe tu li tiştê heram meyzênê eflamê fe ev hemû di serî de ne. Ziman di serî de ye. Dev ew riya Xwarinê ye, riya vexwarinê ye. Te pi te çi pê kir? Te çi pê vexwar? Te çi te çi pê xwar? Te ev riya me'dê ye. Te heramî kire zikê xwe de wele. Te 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 meşrûb vexwar wele te îla axirî yanî ev tiştê he hemû di serî de ne fe çi tiştê di serî de guh e, çav e, dev e, ziman e, eqil e hemû di ser muhasebî. Wel betne we ma hewa en tehfez el re'se we ma wa'a wel betne we ma hewa ev betnê he ev hinavê te dil tê de ye, mede tê de ye, Fercê te, Xwedê Teala gotiye wellezîne hum li furucihim hafizun. Yanî heşa xeletiyê nakin, tiştê fahîşe, tiştê rezîle, zîna îla axirî ev temam li cem wana nîne. Luqma heram nake zikê xwe de, nake meda xwe de. Dilê xwe bi rehet ke bi zikrê Xwedê Teala, bi taata, Ela bi zikrillah tatmainnul qulub, tiştê ku dilî hişk bikin ji guneha, ji masiyê dûrî dilê wî naye, ji bo xatirê dilî hişk nebe, wek hedîsê de hatiye, dibê zilamek hate cem diya me Aîşe, razîbûna Xwedê lê bê, goya Ummel Mu'minîn, got nexweşîke min heye, got ma nexweşiya te çi ye? Got nexweşîke min heye, ma dermaneyê li cem te heye? Got ma nexweşiya te çi ye? Got nexweşiya min dilê min hişk e. Qesawetil qelb ya Ummel Mu'minîn. Got, got bi'se da'u da'uk, ev nexweşiya te nexweşîkî weke bê em bêjin yanî xetîr e. Fe got, got here, here ziyareta nexweş e û bi miriya re bimeşe, bi cenaza re bimeşe û ekthir min zikril mewt, ev ne dilê te wê nerm bikin, we illa dilê hişk musîbet e. Ew dilê ku Xwedê ne tê de bê, ew dilê ku ne sax bê bi zikrê Xwedê Teala û bi taetê, ji ber ku ne çi dilê hey dilekî sax e. Weke me gotî lehum qulûbun la yefqehûne biha. Fe ew dil ne yanî dilekî mirî ye, welew di însanekî însanekî sax de bê yanî. Xwedê Teala roja qiyametê dibêje, Elyewme nensakum kema nesîtum liqaa yewmikum haza. Roja qiyametê, Elyewme la yenfe'u malun wela benûne illa men atallaha biqelbin selîm. Ew dilê saxlem, ew dilê paqij, ew dilê spî, ew dilê rast, durist, ew dilê ku ava ye bi taetê, bi zikrê Xwedê Teala, bi îbadetê, bi tiştê baş, ev dil Ê em ser muhaseb in, ev di hinavê te de wel batne we ma hewa, dila, meda xwe te çi xistiyê de, heramî, helalî, hemû wê muhasebe be te bi ser bibê. El ferc, el ferc jî wê muhasebe te ser bibê, ji ber ka haşa zîna û umûrê heram û ev tiştê he te pê kirine wele te pê nekirine tev de wê muhasebe te wê ser te wê ser werê kirin. Ve tehfez el batne ve ma hewa ve tetezekker el mewte vel bela ve men erade el axire tereke zînete dunya femen feale zalike feqed istehya min Allahi heqqel heya. Ê ku vêna bike dibê ji Xwedê Teala fedî dike. Emma însanê ku fedî neke Weke Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Inne mimma edrake nnasu minen nubuwwe, ev gotina henê, In lem testehî fef'el ma şi't ew fasna' ma şi't. Sanê ku fedî neke û heya neke, ji Xwedê haşa fedî nake û ji îbada fedî nake, dibê çi bixwaze wê bike. Fasna' ma şi't, wextê ku heya nebe. Fejber wilo ereb gotinek li cem erebe heye dibêjin dibê dibê li me yistehî mukeyif yanî heqîqeten wela ne mukeyif û ne tiştek wellahî ew tiştê ku dike sibe hemû wê muhasebe wî ser werê kirin ne el heya yanî serê serê exlaqa ye yanî. Ji adabê va dest û linga wana bi tefsîl ji adabê ziman gotiye ku ew zimanê te ala tûl ava yanî şil bê bi zikrê Xwedê Teala bi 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 qenciyê bi bi emr bil marûf û nehy anil munkar û bi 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 mewîza bi nesîhê wextê ku dişexilî gotinekî wilo mewzûn tu bêjê gotinekî di cihê xwe de bê Yanî weke dibê gotinekî bi hikmet bê, bi zanebûn bê. Dibêje el hikme çi ye? El hikme en tada'a şey'il munasib fil mekanil munasib fil weqtil munasib. Tu şexilî ew gotina te munasib bê, munasibê wî cihî bê, munasibê wî wextî bê. Wê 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 wî wê mewqifê ku tê de çêbûyî. We illa ku gotin ne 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 hekîm bê yanî wê belaş xwediyê xwe rênê. Û gotina gotina ziman terce tercema dil dikê. Fe ziman dil mifta dil e û mifta xêrê ye wala mifta şer. Xêr û şer her du mifta wê ziman e. Û gotina heger tu bixwazê dilê xwe islah bikê dibêje heya te ji zimanê te hebê. We bi heta ji te werê sukût û es-samt çi manê? Dibê ji ber ku wextê ku însan nezan bê sukûta wî ne sitar e jê re û ê alim bê sukûta wî zînet e jê re. Febikila el-haleteyn yanî es-samt exlebê cara bêhtir e bêhtir feydê didê însan ji şexaliyê. Ji adabê guh ku însan his guh nedê Be ku ewana însanê ku nexêrxwaz, însanê ku fitnê dikin, însanê ku xîbetê dikin, behsa xelkê dikin, însanê ku nemîmê dikin, xebera ji xelkê dineqilênin ji me re, zanibe ku ew kesê ku ji te re dineqilênê, sibe wê ser te jî neqilênê. Men nemme îleyke nemme anke. Ê ku ser te ji te re xeberekê bineqilênê, mecalê nediyê de. Ji ber ku mubaşereten ku ji cem te çû, wê ser te jî bişexilê. Fe evna heqîqeteke yanî gerek heya me jê hebê. Ji adabê çav jî, ji adabê çav ku em çav îstimal kin tiştê baş de. Xwedê Teala nazar daye me gelek hene kor in. Fe wextê Xwedê Teala mesela nane di mujtema de em dibînin yekî kor e yan yekî seqet e yan yekî em bêjin dîn e. Ev temam ji bo xatirê em bi nimeta Va tişta behse hin. Hinek hene destê wana xulqeten çênebûye. Yan destê wa di hadisekê de jê bûye. Lingê wana jê bûye. Xaseten di va zirûfê ku bi ser vî welatî de hatin. Yanî di hewadisa de, di înfîcarekê de. Ev nimetê he wextê ku em bînin însanek bê dest e yan bê ling e yan dîn e yan ev ji bo xatirê em bi wê nimetê behse hin. Fe însan wextê ku Xwedê çav daye te Îstimal ke bi tiştê baş. Ne ez biseherim heta berê sibehê ser meselen mobayl wela ser eflama û ser tiştê ku Xwedê hijê nake na. Ew nezra heram yanî tiştê muharremat ew li pîreke ew Xwedê pêxember gotiye aleyhi salatu wesselam Iyyake en tetbea en-nezrete En-nezere fe innel ûlâ lek we'th-thâniye aleyk. Yanî wextê ku nezra ewil te dît evna tu ne muhasebî serê emma ku te etbe'a en-nezra wera'a en-nezra fe însan pê muhasibe ser ser wê nezra heram. Ji adabê dil Ino ev dilê he em wek me gotî em em ava bikin bi taetê, bi îbadetê, bi hijêkirina Xwedê, bi hijêkirina Pêxemberî aleyhî selat weselam. Yanî ev timam ji adabê dil e. Ino ev dil sû zan li cem min nebê ser xelkê, bil'ekis husn zan ez bi xelkê bibim. Yanî yek yek ji ulema dibêje, dibêje gotiye eyyen ma wecedtu hasibtehu l-Xidr. Dibê kim ez kî dibînim dibê belkî ev ne Xidr aleyhi selam. Yanî hingî wilo zanna wî ne baş e bi bi xelkê. Xwedê gotiye inne sem'a wel basar wel fuada yanî dil kullu ulaike kana anhu mes'ula. Ti muhasebî û ti mes'ûlî ser tiştê heta xatîra heta yani lillahi Xwedê Teala dibêje lillahi ma fis semawati ve ma fil ard ve in tubdu ma fi enfusikum ew tuxfuhu yuhasibkum bihillah feyaghfiru limen yeşâ'u ve yuazzibu men yeşâ wallahu ala kulli şey'in qedîr. Fe wextê ku ev tişt çêbû, ev ayet paya bû, dibê dibê sehaba gelkî tirsahan. Got yanî heta ya Resûlullah got ew tiştê ku yanî xatîre ser yanî dilê me de jî çêbibê em pê muhaseb in. Fe piştre Xwedê Teala. Ayeta pey re got, Amene r-rasulu bima unzile ileyhi min rabbihi wel-mu'minune kullun amene billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi la nuferriqu beyne ehadin min rusulihi we qalu semi'na we ata'na gufraneke rabbena we ileykel masir. Piştre got, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha leha ma kesebet we aleyha mektesebet. Yanî piştre Xwedê Teala ser wa sivik kir, piştî ku got, Lillahî mâ fis-semâwâti ve mâ fil-ard ve in tubdû mâ fî enfusikum ew tuxfûhû yuhâsibkum bihillah. Fe piştre Xwedê Teala sivik kir, got tiştê ku hûn bikin muhasebin hûn serê û tiştê ku hûn yanî leha mâ kesebet te xêr kiribê ji te re ye û te şer kiribê ser te mehsûb e. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Piştre dua Rabbena la tuaxizna in nesîna ew axta'na. Rabb tu ne muhasebî ser vana. Rufi'a el-qelem. Evna el-xata ve nisyan ve mestukrihu aleyh. Evna tu ne muhasebî serê. Rabbena la tuaxizna in nesîna ew axta'na Rabbena ve la tehmil aleyna isran kema hemeltehu alellezîne min qeblina Rabbena ve la tuhemmilna ma la taqete lena bih we'fu anna wexfir lena werhamna ente mewlana fensurna alel qewmil kafirîn. Fe alime pêxember gotiye aleyhî selatu weselam gotiye inne fil cesedî mudga dibê qetek goşt heye di laşê însan de, cismê însan de ye. Heger ew qeta goşt biselhê, cismê însan hemû wê biselhê. Însan kamil wê biselhê. Û heger xirabûyî bê wê însan hemûk wê wê fesidî bê. Ew çi ye? Gotiye ela wehiyel qelb. Wextê ku dil paqij bê û dil saxlem bê, însan jî saxlem e. Ji alimekî misilman e dibêje dibê dil sê enwaê dil hene. Dibê dilek jê weke çiya ye. Çi hewa ecac werê, asîfe werê ji cihê wî wî naherkênê. Û dibê dilek heye weke darê ye. Yanî qurmê wî sabit e lê serê wê ne serê darê bak lê dixê dibê tênê yemînen we şîmalen. Û dibê dilek heye weke pirtikê ye, misle rîşe. Yanî yeteherreku maa el hewa. Hewa çilo werê bi hewayê re ye. Fedilê însanê mu'min divê sabit bê. Ji ber wilo Pêxember eleyhî selatû wesselam digot, Allahümme ya muqellibel qulûbî wel ebsar sebbit qulûbena ala dînik. Dil beyne îsba'eyn weke Pêxember gotiye eleyhî selatû wesselam, El qulûbû beyne îsba'eynî min esabi'ir rehman yuqellibûha keyfe yeşa. Fe dil dest li destê Xwedê de ne û dil dibê yanî bi erebî navî bû qelb li şiddet teqellub hingî teqellubat pêr çêdibin hingî dixeyirê hingî halê dil yanî sebat li cemê nîne fe ji ber wilo pêxember digot eleyhî selatû weselam Allahümme ya muqellibel qulûbî wel ebsar sebbit qulûbena ala dînîke. Ji edabê gav û ling ku tu tu herê pê karê xwe bikê, tu herê pê rizqê xwe bênê, Xwedê gotiye femşû fî menakibîha wekulû min rizqihî we îleyhîn nuşûr. Tu ev gav û ev lingê ha Xwedê dane te tu pê ji xwe re tu herê se'yê bikê here we en leyse lil însanî îlla ma se'a we enne se'yehu sewfe yura. Ew se'î dikê, ew meşa ku dikê, ew tu bi ku de de diçê, hemû tu serê muhasebî. Fe heger tu bi ser xêrê de diçê, wela tu çûyî sîletirrehm, wela ez çûm cem xaltîke xwe, li cem filan kes ehlekî xwe, ew ew sîletirrehm e, xêr ji te re tê. Ema wela çû filan devera ne baş, çû meselen çû mizgeftê, çû camiyê, Xwedê Teala xêra jê her gavekî tavêjê, Xwedê Teala derecekî wî bilind dike û gunehekî serê dadixê. Wextê ku bi ser qenciyê de diçe û bi ser heramiyê de diçe ji xwe ew gav dîsa serê dibin yanî webal û ser dibê muhaseb dibê roja qiyametê. Ji adabê dest ku destê te ji xêrê re vekirî bê, tu îstimal bikê bi tiştê baş, bi haceta xwe, tu rajê tu barekî, tu ev hemû tu bi dest bikê. Ema ne tu bi dest herê haşa dest bavêjê malê xelkê, ew dest bavêjê namûsa xelkê, ew dest bavêjê tiştê heram, ev hemû tu serê muhasebê. Fe dawî pêxember dibêje aleyhî selat we selam gelek hene me'el esef heta ku rojî bigirin li mêş bikin sedeqata didin dibê welakin roja qiyametê tên weke pêxember gotî aleyhî selat we selam. Tên muflis in, tiştekî wana nîne. Fe Pêxember aleyhî selat we selam dibê gotiye sehaba gotiye etedrûne menil muflis? Hûn zanin ê muflis kî ye? Got el muflisu minna ana tişekî li bêje ma muflis kî ye? Wê bê ewê ku pere pêr nîne berîkayî vala ye. Sehaba jî wilo fêm kiribû. Got el muflisu minna men la dirheme lehu we la dînar. Berê dînar zêr bû û dirhem fidda bû. Yani men la dirheme lehu we la dînar. Ê ku tişkî wîna nebê ji vana mane tu muflis e. Pêxember aleyhî selat weselam xwest mefhûmê wa biguherê. Ino mesele însan ne madî bê. Însan ne girêdayî bê bes bi maddê tenê ve. Pêxember da xuyakirin aleyhî selat weselam got el muflîsu men caa yewmel qiyameti bi salatin we siyamin we sedaqatin Welê emeliyê qenc jî heye. Welakin caa we qed darebe hâzâ we ekele mâle hâzâ we şeteme hâzâ wilo kir wilo kiriye wilo kiriye feyu'tî hâzâ min hesenâtihî we hâzâ min hesenâtihî we hâzâ min hesenâtihî heta hesenatî tiştek namênin heta la yebqa min hesenâtihî şey feyutrahu aleyhî zunûbuhum ew seyîatuhum thumme yutrahu fi'n-nar. Piştî hesenat neman roja qiyametê dirhem û dînar nîne, wereqe û zêr û zîv nîne, dolar û euro nîne, welakin seyîatin û hesenatin. Muhaseba însan bi seyîat û hesenata dibe. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibêje roja qiyametê dibe du zilam tên, dibe yek Zalim e yek mezlûm e, yekê heqê yekî xwariye. Dibê xwe yê mezlûm dibêje ya Reb heqê min ji vî nabistêne. Ji ber roja qiyametê te çi kiribê we îndallahî teştemi'ul xusûm. Wê roja qiyametê wê her yekî wê heqê peza kol ji ya bistare re namênê. Wê Xwedê Teala wê heqê wê jê bistênê. Fe dibêje ya Rebî heqê min ji vî bistêne. Dibê heqê te çi ye? Dibê heqê min filan tişt e. Dibê yella hesenatê xwe bidiyê de. Dibê ya Reb hesenatê min nemane. Dibêje dibêjiyê de dibê wî îslamî dibêje dibê hesenatî nemane. Dibê ya Reb hesenatî nemane berrajê gunehê min. Ji ber ku te'del min kiribû li dinyayê. Fe Xwedê Teala adil e. Yanî mithqal zerre, mithqal zerre Xwedê Teala gotiye, Femen ya'mel mithqale zerretin xeyran yereh we men ya'mel mithqale zerretin şerran yereh. Fe Xwedê Teala dibêje wî zilamî dibê yela raje gunehê wî ne. Fe berî hingî Xwedê Teala dibêje vî zilamî ê xwediyê heq. Xwedê Teala dibêje yê de dibê ka meyzêna, binere, heta çavê wî nat fitirênê ala meddil basar, dibê çi qas çavê wî dimeyzênê, dibînê xweşî û neîm û cinnet û darin û kanîne û çem in. Dibêje ya Reb, dibê ev qa ê kê ne? Ev neîmê ha û ev cinnete ha a kê ye? Dibê ev yê ku karibê heqê wê bidê, ê ku heqê wê pê re hebê. Dibê ya Reb me heqê vê bi kî re heye? Dibê bi te re heye. Tu karê heqê wê bidê. Dibê heqê wê çi ye ya Reb? Dibê heqê wê ku tu birayê xwe efû bikî. Fe dibê wextê wilo dibêje, dibê ya Reb efewtu anhu. Fe Xwedê Teala dibêjiyê de dibê emsik biyedî exîke wedxulel cennete bî rahmetî. Fe Pêxember li vir gotiye aleyhî selatu weselam, gotiye, Xwedê Teala roja qiyametê sulhê di neqebîna însana de dike, fe hûn îro neqebîna xwe û xelkê de bisulhênin. Ê ku te'darî kiribê, ê ku heqê yekî xwaribê, ê ku ser yekî şexilîbê, ê ku çi kiribê bi va cewarihê xwe ne, sibe çêtir e tu muhasebe bibê heqê xwe îro, Hasîbû enfusekum qeble en tuhasebû wezînû e'malekum qeble en tuzena aleykum. Em bûlo em hatin dawiya xeleka xwe îro. Hûn bimênin di xweşiyê de inşallah. Xwedê Teala taata we qebûl bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.